Belê temaşevanên hêja niha diçin Elmanya siyasetmedar Mizgîn Mêqerî bi rêya telîfonê bi me re ye dem baş. Dem baş serçava. Mamosta girîngiya vê beşdarbûnê di nerîna te de çi ye? Bi rastî ev konferansekî gelkî bi qîmet e û cê wî piştî qedandina şerê cîhanê di dua em bêjin fire bû. Gelek dewlet ji dervî dewletê NATO tê de hazir bûne û hebûna Kurda bi seroktiya Serok Mesûd Barzanî li rêza pêşiyê di konferans de û ew îhtîmama ku dan hatina wî ciyekî taybet bo Kurda di siyaseta nav netewî tê danîn. Belê hin alî beşdarbûna Serokê Herêma Kurdistanê qebûl nakin yan jê red dikin û ew alî jî Kurd in. Di nerîna te de ev yek çiqas bandora wê heye li ser yekrêziya Kurdan di vê demê de? Ev ne wilo vî rengê ku tê behskirin di ragihandinê ku gelkî fireyî û gelkî gelkî mezin e. Hinek xort bi navê xwendevanê Kurd nav li xwe kirine. Helbet li Elmanya beşekî em bêjin çepa li dijî ev konferansa ku çêdibe her her sal derdikevin. Yanî berê her tiştî ev konferansa ku îro çêbûye dest pê kiriye ji sala 1963. Ji wê demê heta 91, 1991 tenê dewletê NATO lê hazir dibûn û hesab dibû wek beşekî ji NATO. Lê piştî ku rûxandina Sovyet û welatê sosyalîst yanî em bêjin sala 92 û heta bi îro hêdî hêdî fire kirin û gelek dewlet ji Rojhilata Navîn û dewletê ji dervê NATO jî lê hazir dibin. Lê kesê ku lê hazir dibe, em bêjin rola wî di aştî ser ser bingehekî internasyonal dibe. Ji ber wilo 50 xort ya 100 xort wê her tim hebe, weko wê di nav Elmana jî hebe û tu tesîra wilo mezin tesîra wê tune ye. Bêtir em bêjin dikeve ragihandinê û berjewendiyê hizbî û tê bikaranîn. Hebûna Kurda di îro ro de di konferansekî de wilo yanî naskirinekî bo Kurdan ser bingehekî internasyonal e. Belê. Belê wê çiqasî rewşa wan biguherê, wê çiqasî ev ev beşdarbûn wê bandora wê li ser rewşa Kurdan li seranserî cîhanê wê hebê? Ez bawer im ew kesê ku em bêjin li dijî beşdarbûna Serok Mesûd em bêjin tişta belakirine ya derketin ya disê ala rahiştine ew nizanin xuyayî fêm nakin ku vê derketinê li dijî Kobanî disekinin. Hatine yanî ji dewletê dinyayê re bêjin sîleh ji Kurdan re neşînin. Hatine ji dewletê dinyayê re bêjin alîkariya Kurdan nekin. Yanî eger tu xweşik lê bisekine taliya talî li dijî li dijî em bêjin armancê Kurda sekinin û bi navê Kurda. Helbet hinek ji wan em bêjin Kurd in em navê na lê pirê wan jî dost mostê wan ne Kurd in. Ev konferansa ku çêdibe di îro ro de yanî Kurdistan derdixe û ne care pêşî helbet Kurd lê hazir dibin. Lê vê carê bi reng bi giranî yanî hebûna Kurda tê dixuyayê. Her Kurdekî divê piştgirtiya Serok Mesûd bike û gelek baş bû eger hemû tevgera Kurd li her çar parçeyê Kurdistan name rê kiribana bo ev konferans û Serok Mesûd ne tenê nûnertiya Herêmê Kurdistana Iraqê dike lê nûnertiya Kurda dike. Helbet yanî Kak Mesûd ne bi hewcet e ku meriv li ser televîzyona em bêjin wesfî wî bide û piştgirtiya wî bike ji ber ku yanî dinya giş wî nas dike û ew merhele ji zû de derbas bûye. Belê mamosta xwendina te ji ji gotinên Serok Barzanî re di ya di rojnameya El Heyat re çi ne? Bi rastî min jî min xwend yanî îro doh jî min xwend. Tiştê ku Serok Mesûd gotiye ez bawer im her kurdekî welatparêz, her kurdekî dilxwaz ji miletê xwe re gelekî şa bû va gotinana. Stratîjiya kurdî yanî da anî ser masê nema vir de wê de heye. Yanî heta wexta behsa serxwebûna Kurdistan dike, ew ê heyat jê dipirse dibê qezda te tê her çar beşê Kurdistan? Ew dibê anha ez behsa Kurdistana Iraqê dikim. Nabêje yanî talî ez behsa Kurdistana Iraqê dibê anha. Bi mana ku gavekî din wê hebe. Wekî dîm em bêjin axaftinê wî li ser Sûrî yanî û li ser em bêjin hebûna Kurda li Sûrî û çawa hikûmeta Sûrî ji alîkî rejîma Sûrî û ji alîkî dî rekberiya Erebî muareza Sûrî her du jî Kurda qebûl nakin. Em bêjin wek miletekî li ser erdê xwe. Yanî tiştî veşartî nehişt Serok Mesûd û daxwazê Kurda anî meydanê û Serkê Spî ku dest pê kir û heya îro. Ji ber wilo ez bawer nakim ku tiştek hebe mirov lê zêde bike. Yanî gelkî fire bû, gelkî em bêjin cihê xwe de bû û ez hêvîdar im ku ji gotinê ku ku doh û pêr yanî ev du beş ji ber ew kir di heyatê yanî. Tiştê ku hatî gotin ku bibe stratejîkî bo miletê Kurd. Ji Elmanya siyasetmedar Mizgîn Mêqerî tu bi me re bûyî gelek spas.